Salhê Şekiro me. Niha me hatine li belediya Şiranê kar dikin. Li belediya Şiranê em kar dikin me rê ne pir çêkirin teswîr kirin Hazretî Ziftê re. Çiqas rê kort hebû me teswîr kirin dûz kirin me mawad kirikê mawad dî sevî Ziftê me dûz kirin tebe va bi îşrafê me hensane. Me berê rêya Cimheranê çêkir. Me rêya Cimheranê çêkir Şiranê heyanî digerî Nordên. Me rê qedan dirêjî xwe dorê 4 kîlometre reh belkî hê tune nizam çek wenî ye penî 6 mître ne penî ziftê taban wekî di 8 mître ne. Em vegeran hatin me şûr riya ji Elîşarê çêkir heya riya Kortikê. Elîşar, Com Elî, Kortik Sirûc, Kortik. Em eva gî çêkirin qedandin em hatin ber merdelê şêranê riya kê dirêjî xwe em dên kîlometre kê. Em niha wê hezretî dikin, ez hezretî ji we re dibine. Û em çûne rî akademî, me rî akademî jî çend xet tê de dane em kê wan cûz bikin akademî tilê ji wê. Em kê wê çêkin hazir bikin ziftê re. Niha jî em hecer mikeser dikin yekî ji ziftê re hazir dikin. Ev hecer mikeser me anî ê ziftê ye. Ji meqlean em tîne me dikine. Hecer bilindî xwe gor semaketê rê, gor kortan û gor nizmê wê em teswî dikine. Vê re dibê teswî. Hecer mikeser em teswî dikin ji ku dirêjî re çiqas hebe çiqas kor tê de hebe em derê bilind em nizm dikin derê nizm bilind dikin gî dikine yek vê re dibê teswî. Teswî re em çi dikine hazir dikine ziftê re. Tamam ku vî karî gî em dikine dîsa îşrafê mihendisa tê de hene di sê mihendisa li ser in.